Hatta wêneyan ango resman ji bo vê yek em ê biçin müzeyekê ta Amsterdamê. Li wîra müzexaneyekê xwestin wêneyê herî mezin û bi hûrgilî yê cîhanê amade bikin. Ji bo vê yekê tabloya wênesazê navdar Rembrandt hilbijartin. Tabloya nobeta şevê. Em ê binirin bê çi havî amadekirine û dûr e. Em ê qala hunermendekî ku bala wî ser mirovên bêmal êl kuçeyan e. Em ê binirin bê vî hunermendî vî şêwekarî ji bona mirovên bêmal projeke çawa bi pêş xistiye. Müzeya bi navê Rijksmuseum a Amsterdamê tabloya şêvekarê navdar Rembrandt a bi navê Nobeta Şevê ku di sala 1642 de di dema Rönesansê de çêkirî bû weke wêneyê herî bi hûrgilî yê cîhanê amade kir. Ji bo temaşevan karibin li vê tabloyê baş binêrin û li ser hûrgiliyê di tabloyê de bifikirin, müzeyê 8439 wêne anîn cem hev da ku karibe wêneyê herî mezin û baş yê cîhanê biafirîne. Wêneyê tabloya Nobeta Şevê ji 717 gigapiksel pêk tê. Müzeyê got heta niha tu berhemeke hunerî bi vî awayî nehatiye amadekirin û ev wêneyê berhemê Rönesansê wêneyê herî bi hûrgilî yê cîhanê ye. Ji bo tîma wênegir karibe vî wêneyê bigire, kamerayan 100,000 megapiksel bikaranîn. Li gorî nûçeya Dutch News, lêkolînerê müzeyê yê bi navê Rob Ertman jî di nav tîma wênegiran de cî girtiye û ji bo vê projeyê dibêje, tiştê ku em dîkin karekî bêhemba ye. Heta niha kesî tiştekî bi vî awayî nedîtiye û çênekiriye. Dosyaya ku ji bo vî kariyê hatiye hazirkirin ji 5.6 terabaytan pêk tê. Müzeyê berê jî tabloyek bi vî awayî çêkirî bû, lê ev tabloyê Rembrandt 4 qatan jiya berê mezintir û hûrgiliyên wê jî zelaltir tên dîtin. There's this huge white canvas that's sitting there. It's untouched, never started. And I remember asking him, like, you know, what are you going to do with this? What's going on? And he's just like, I don't know. Apparently from that point, he hadn't painted since college. Hunermend Brian Peterson hunerê xwe ji bo alîkariyê bide mirovên bêcîhûwar yan jî yên bêstar bikartîne. Ruhekî wî yê afrîner heye û bi vî ruhê afrîner tabloyên mirovên li kolanan dimînen diresmîne. Dixwaze jiyana van kesan li gorî hêza xwe biguherîne û bi wan re bibe heval. Lê gava vê yekê dike ji dil dike û pozbilind nîne. Ew di vî karî de dilsoz û dilniz me. Piştî portreyên mirovên bêxanî û bêstar diresmîne, ew van tabloyan ji bo wan difroşe û bi vî awayî ji wan re dibe alîkar. Peterson ev kar ji xwe re kiriye weke projeyekê û bi navê Face of Santa Ana vê projeyê birêve dibe û portreyên wan kesên li kolanan dimînin û xaniyekî wan tune ye xêz dike. How are you? How's my two favorite people? Yeah? I've seen the project.